Temaşevanên me gera me li gundê Şefqetê. Em hatin dengê van berxika tê dengê miya. Ka kî li vir e? Birçî bûne merheba. Serçava. Ev birçî bûne lê çawa bir? Erê wala. Çima ban dikin? Wala derketinê dixwazin. Derketinê ha. Serçavê Ew dixwazin bigerin. Ew dixwaz derkevin. Derkevin. Çawa? Girêdana xweşê serçavê min. Navê te bixêr? Ciwan. Ciwan. Maşallah. Tîne ciwan e jî. Navê te jî ciwan e. Karê te jî ciwan e. Wallahî ciwan e. Xweş e. Bijî sera. Ciwan pezê te ye? Pezê min e. Gelek e pezê te. Wallahî berê gelek bû bes ana hebkî hindik mayî. Bima ino çend salkî baran kêm hat. Me hebkî wan ededê wan kêm kir. Îsal baş bû baran? Îsal baş bû wek mersa got Dîsî jî ew moral tune girt dîsa veger yanî berê bi sedal cime bû. Sedal? E. Yanî teqrîben dor sed serî 120 serî cime bû. Malî hebû pê kar dikirin yanî bi mal anîbûn li ber bûn bi ratibê xwe alî min dikirin. Lewr min tenê nikarîbû karê wan bikira. Ew salanê ê kêmaniya baranê hat bi rastî jî çavê me ji wan şikest. Lê eno yanî tiştê ku wê dixwar nedida me. Bû karekî xisar. Îce di vir jî di ji kevnayê de em xwedî dikin jî em nikarin dev ji wan berdin. Yanî bûye Yani rûskê dengê wan nayê te? Ebeden. Te çi bikî? Yanî car jê car jê jî têm nava çayê ji vir. Çaya xwe bi xwe re Ez wê rojê li gundekî bûm, got hêvarê cara saet yek ez radibim diçim ji xwe re li pezê xwe direrim. Ê veya çi ke? He, min kî kêfa min ji pez re tê. Ya wek meraqê xelas me her yek û çikek wê heye. Meraqa te çi ye li vê dinyayê? Wellahî meraqa min ê min bi xwe ez ez gelekî ji heywana hez dikim. Yanî ana kewê min hene, kenarê min hene, kulekê min hene. Li ku ne ev? Kew li ku ne? Kew jî val vê di pêşî malê de. Te seydayî jî dikê dere seydayî jî? Na, seydê na. Berê ez bi xelîciya re bûm, ez derdiketim seyd ma seydiyê vir di wê de. Bes ji derga ew menatiqê êg em diçûnê, menatiqê me êg herî êg em diçûnê lê seydê jî Serêkaniyê wê de bû, nêzika Reqa bû em diçûn. Piştî ku wilo ew da nexweş bûn vir di wê de berê derketina me ji vê derka em saetê dê bi şev derdiketin. Tu kê va bû? Wela pir bûn, dost ma dostê me pir bûn, ji Delîkê bûn, Şefqet bû, Sifêra bû, ji Bişêriyê bû, gelek şebab dostê me dihatin. Em tevdayî ji xwe re diçûn. Ê piştî eman wilo çîk nema em nema karin bi şevê derkevin. Ê zaten jî seyda wê gişt dibe şeveq be.